Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarina ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Rabbê Alemê her wekî di sohbeta me ya derbasbûyî de ku me behs kir ayetê derbasbûyî de Rabbê Alemê behsa hinek bûyerê ku roja qiyametê ew ê çêbibin ji me re beyan kir. Rabbê Alemê peyvê re got, Estaizu billah, Alimet nefsum ma ahdarat. Ew ê însan di pêş te çi ji xwe re amade kiriye ew ê wê bibîne. Çi li pêşiya xwe şandiye ew ê wê bibîne. Her kes dê bizane ka çi ji bo xwe amade kiriye û çi aniye. Di gelek ayetê Quranê de jî Rebbê Alemê di vê mijarê de behsa vê kiriye. Her wekî di sûrê Qiyame de ku got Rebbê Alemê de Estaizu billah, Yunebbe'ul insanu yewmeizin bima qeddeme we exxer. Însan ew ê jê re were xeberdayîn, ew ê gumana wî çêbibe, Çi di pêş te şandiye û çi jî li pey xwe hiştiye. Emelê qenc ku li pêş xwe hiştî pêş xwe şandiye û tiştê ku xirab jî eger çi xêr çi çi qenc çi qencî li pişt xwe çi hiştiye ew ê wê roja qiyametê ew ê were xeberdayîn jê re ew ê heya wî jê hebe. Rebbê alemê tevekê bîne pêş çavê wî nakê. Lê belê mixabin wê rojê nikare tiştekî biguherîne, ne kêm bike ne jî zêde bike. Di vê mijarê de Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam hedîseke wî heye. An Adî ibnî Xatimîn radiyallahu anhu qal, qale Resulullahî sallallahu aleyhi wesellem. Pêxember aleyhîsselatu wesselam jê hatiye rîwayet kirin ku gotiye, Ma minkum ehadun illa seyukellimuhu rabbuhu leyse beynehu ve beynehu tercuman. Dibêje roja qiyametê Rebbê alemê ti kesekî ku pê re xeber nede tune. Ew bi her kesekî re xeber de. Û di navbeyna wî û ew kesê ku ew ê pê re xeber bide mijûl be, ji te re bêjim, di navbera wan de jî tercûman tune. Yanî ew ê dîrek bi wan re xeber bide. Feyanzuru eymene minhu fela yera illa ma qaddeme min amelî. Dibê însan ewê li milê xwe yî rastê meyzêne, birêne, temaşe bike, bifekire, li wê dirê bi tenê ew emelê ku di pêş de şandiye çi ye, ewê wê bibîne. Weyenziru eş'eme minhu fela yera illa ma qeddem. Û dibê ewê li milê xwe yî çepê jî meyzêne, birêne, Li wir jî ji xeynî wî emelê ku di pêş de şandiye ji xeynî wî pêştir tiştek tune ye. Ji xwe Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm de jî di gelek ayeta de digotiye, Ev ew tiştê ku we bi destê xwe kar kiriye ev e, ez zulmê li we nakim haşa. Tiştekî ku we nekiribe serdemê wî ez we cirm nakim. He, Weyenzuru beyne yedeyhi fela yera illa nara tilqaa wechhi. Rabbê alemê me muhafaza bike înşallah û dibê ew ê li pêşa xwe jî meyzêne li wê dirê jî cehennem heye agirê cehennemê heye. Ha fe fettequn nare ha wê demê xwe ji agir biparêzin, muhafaza xwe bikin welew bişiqqi temretîn welew bi nîv xurmeyê be jî ji te re bê bi nîv xurmeyê be jî xwe ji agirê cehennemê biparêzin yanî emelekî çiqas biçûk be jî xwe jê biparêzin, xwe ji cehennemê biparêzin yanî emelekî qenc amade bikin pêşiya xwe de bişînin. Malûm e gelê temaşevan hêja. Keş me nizane ew ê emelê me çi be. Çi li pêşiya me, pêşeroja me çi ye? Gelo em ê li ser îmanê em ê em ê heyata xwe bidomînin, bi vî şeklî ew ê heyata me bi dawî bibe yan na? Û her wekî ku di ayeta de jî di hedîsa de jî hatiye gotin yanî însan piştî ku hîdayet bû îhtîmala tehlûka ku ji hîdayetê derkeve bikeve dalaletê jî heye. Ku Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm de her wekî bi vê ayetê me terbiye dike dibêje Rabbena la tuzîg qulûbena ba'de îz hedeytena. Ya Rebbi piştî ku te hîdayet da me, te riya qenciyê nîşanî me da. Ya Rebbi tu lingê me neşemtînî, tu me nebî ser riya dalaletê ya Rebbi. Yanî ji bo wê yekê Yanî însan lazim e haya wî jê hebe. Îdî em nizanin gelo em cennetî ne ya jî em cehennemî ne em vê nakê em nizanin. Lê belê lazim e em emelê qenc bikin, emelê baş bikin. Yanî însan bi emelê xwe yê qenc çiqas emelê wî qenc hebe jî pê peznê xwe nede. Ji te re bêjim ewletiya wî nakê li emelê wî nakê newê nebêje wela emelê min besî min e. Nexêr. Bêje wela emel emel kirin gunhê min jî hene ez hêviya rehma Xwedê dikim. Eger însana guneha jî bike, guneha bike lê belê berê vê jî nebêje wela êdî ji xwe ez cehennemî me ez çi bikim ez ê bikim. Wisa neke. Bere ew însan jî gunehê xwe îtiraf bike û ji te re bêjim emelê qenc bike, bêje wela ya Rabbî erê min çiqas min guneh kirin jî ya Rabbî lê belê ez ji rehma te hêvîdar im. Xwe di Îslamiyetê de ji vê re tê gotin meqamê xewf û recayê. Yanî însan bitirse jî yanî bitirse ji ezabê Xwedê, ji ezabê Xwedê emîn nebe û ji rehma wî jî bêhêvî nebe. Di navbera van her du meqama de be. Bêje ya Rabbî dua wî neke, temeniya wî ke ev e, ya Rabbî em gunehkar in, em em bi qusûr in, em bi xeta ne. Tedî ew jî bê emel ew şerek heye dibêje ez bê emel im destê min vala ez ê çawa herme pêşa Mewlayê Kebîr. Yani çawa ez herim cem cem huzura Rabbê xwe dibê el eman ey şahê alem destegîr ya Resûlallah dexîl im ya Ebel Qasim dexîl. Tey şair wiha gotiye gotiye Ez ê wisa destevala çawa herime huzura Xwedê bi van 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 emelê min ê hindik bê emel. Îdî em tev hêvîdarê rehma Rebbê alemê ne. Em jê hêvîdar ya Rebbî tu bi rehma xwe me re bike ya Rebbî emelê me tune ye. Di pey vê ayeta han de Rebbê alemê di ayeta pazdeha heta ayeta nozdeha Rebbê alemê qesemê dike qesem sond dixwe. Yanî malûma sond Însan ji bo me însana li dinyayê dema ku însana tiştekî bawer neke însan son dixwe, qesem dixwe. Lê belê Rebbê alemê haşa ne hewceyê ku însana bawer bike bawer bike yanî bike ku pê baweriyê pê pê bînin. Hewceyiya Rebbê alemê ji te re bêjim bi vê tune ye. Lê belê qesem dixwe dibêje ev pêxember Rast dibêje, ev pêxember ji ba min hatiye, qasidê min e. Îdî Rebbê Alemê ferman kir got, Estaizu billah, Fela uqsimu bil xunnesî. Di vir de la uqsimu gelê temaşevan hêja, uqsimu mana ez qesem dikim. Îca la uqsimu. Ev laya serê uqsimu de mana na ye bi zimanê kurdî ku em bêjin. La, na. Pekî baş e ji bo çi Rebbê alemê gotibûna uqsîmu ez qesem dikim. Çima gote la? La, nexêr, na. Uqsîmu ez qesem dikim. Malûm e la mana na ye. Însan ji xwe me re nabêje na. Ne wisa ye. Lazim e yek tiştekî bêje, însan di pey re bêje ya erê ya na. Îdî tiştek em miriv em vir em pirsekî em nabînin yanî la çima la yanî la. Weke bêjin na, naxêr. Yanî ji te re bêjim ez sond naxwim. Ne hewcê sondê ye. Ez sond naxwim. Yani ev ev tiştê ku ez ê bêjim ew qas em bêjin rast in, misoger in. Ji te re bêjim ne hewcê ku ez sond bixwim. Sondxwarina min û nesondxwarina min weke hev e. La uqsim ez sond naxwim. Mana wê nakê ev e yani la uqsim ez sond naxwim. Yan jî bere ew însan dev ji vê vê baweriya xwe, vê raya xwe berdin la ne wiha ye, ne weke wa ye. Ha wisa ye ez qesem dixwim, qesem dikim, sond dixwim. Manek jî ev e la. Mana diduwa jî la mana tembîhê ye. Yanî ev ela heye di ziman ebi ela û ke bêje hûn şiyar bin, guhdar bin. Ev la dibêje jê hatiye kurtkirin ew hemze hatiye la maye. Yani la bi mana ela ye. Ela uqsim yanî. Yani guhdar bin, şiyar bin, ez sond dixwim. Manek jê jî ev e. Mana dî jî ku ev rayî raya Hesenê Besriyê Xweda jê razî be, gotiye ev la laya îptîdaê ye, ew hemza serî ji ew elîfa pey lamê de nexwendiye, negotiye la, gotiye le uqsîmû. Yani le uqsîmû. Le uqsîmû yanî elbet yani misoger ez son dixwim. Le uqsîmû laya ev la ji bo îptîda de le uqsîmû ez son dixwim. Lê belê bi çi manî tê bereverê Rebbê alemê di vir de sond dixwe. Malûm e sondxwarina Rebbê alemê jî zehf muhîm e. Yani vêga însanek tê vêga yek were ba me bêje bê wellahî bîllahî tellahî. Ku wilo got, însan şiyar dibe gelo ev ê çi bêje? Tiştekî muhîm e wê bêje. Ji ber ku ti însan yanî bi navê Xwedê, Xwedê ji xwe re neke nake şahid ku em bêjin yanî sond bixwe. Îca di vir de Rebbê alemê bi xwe sond dixwe. Ez sond dixwim. Kî dixwe? Rebbê alemê. Ha tê fehmê ku Rebbê alemê ew ê ji te re bêjim mijareke muhîm ji me re bibêje. La uqsimu. Îca bi çi jî sond dixwim? Bil xunnesî el cewarîl kunnesî. Di vir de xunnes, kunnes, el cewar sê heb peyvikê cihê cihê ne. Yek jê xunnes e. Xunnes cem'a xanisê ye. Cem'a xanisê ye. El cewar jî cem'a el cariyê ye. Xanis Dema ku te carin hinek li paş dibînin, îcangî li paş dibînin ji ber çava winda dibin. Ew windabûna wanekê ji we re tê gotin xanis, xennas, xunnes. Tê mana xennas jî di wê manê ye. Tirît em bêjine min şerril weswasil xennasî. Yani ew jî ji ber çava winda dibe. Çawa? Tê şeytan ji ber çava winda dibe û derdikeve meydanê. Çima jî tê em bêjin li firseta ku firsetekê bibîne ku însana bixe gunehê de ew ji ber çava winda dibe tevî ku dema ku hewceyî çêbû pê re pê re derkete meydanê. Ev cariye jî mane ê ku diherike diçe wisa. Diherike diçe û el kunnes kanis kunnes yan ew ê ku ji te re bêjim xwe diveşêrin. Mana wê tê. Îca el cewaril kunnes, el xunnes ê ku di pey de dimînin û diherikin diçin û xwe diveşêrin. Îca ev ev çi re tê gotin? Ev nakê ji bo ji te re bêjim ewan gerstêrkê li dora tavê ku em bêjine gezegen gerstêrk yan jî temamê stêrkan. Bi her du mana jî tê malûm e yanî ev ji te re bêjim stêr û ji te re bêjim ev gerstêrk di rêgeha xwe de wiha diçin û malûm e ji tavê carna winda dibin derkevine meydanê bi vî şeklî Rebbê alemê bi van sond xwariye yanî ewan stêrkê ku bi roj em bêjin Winda dibim şev derkevine meydanê Rebbê alemê bi wan stêrka û bi gerstêrka bi vî şekilî. Ji te re bêjim sond xwariye. Û el kunnes maneke wê yê dî jî heye, te bi kurdî em bêjine melkes. Melkes jî ji vê peyvkê tê. Yani melkes tê malûma însan pê melkes dike dimale wisa okey. Ev kenese jî mana maliştinê tê. Ku bimale însanek bimale. Yani ji ber çi jî yani ji te re bêjim ji ber ku yanî ewan milyaketê go ew ê vê dinyayê ew ê paqij bikin. Yani weke bibêjin roja qiyametê ew her tiştî paqij bikin. Tê wê manê jî. Îca Rabbê alemê bi vê sond xwariye. Tiştekî dî sond xwariye gotiye welleylî îza es'ese. Dîsa sond be bi şevê dema ku em bêjin pişta xwe dide. Es'ese hem dema got tê û dema diçe bi her du mana jî tê. Yani mana yani deheb mane vacî ne ji hev du zidin wisa bi her du mana jî tê. We leylî îza es'ese. Yani dibe ku ew şeva gotê şeva ku ê were yan jî ew şeva ku diçe pişta xwe dide diçe. Yani malum e yani di her du mana de jî yani dema ku tarîtiya şevê em bêjin wisa zehf zexm dibe em bêjin ew dibe di wê tarîtiya şevê. Tê malum e tarîtiya şevê kengî wisa zehf wisa em bêjin tarî ye ya ji te re bêjim di destpêka şevê de yan jî em bêjin di dawiya wê de di wê demê de em bêjin şev tarî ye. Malûm e ayeta pey re ji ber ku behsa şeveqê dike alima gotine îhtîmala ku ev dawiya şevê be. Dawiya şevê ku wisa zehf tarî ye ku wisa zîfîrî ye di wê di wê de wextê wextê seherê malûm e dema ku şev diqede û em bêjin sibeyî tê jê re tê gotin wextê seherê ev wext jî wextê qebûla dua ye Rabbê alemê bi vê wextê sond xwariye. We subhî îza teneffese û sond be bi şeveqê dema ku tenefus dike yanî nefesê distîne. Yani malûm e yani malûm nefesstandina şeveqê dema ku ew tarîtî diçe. Îca ne weke bêje tarîtî çû nefesekî bistî her wekî însanekî ku tenefus bike her wekî ku em bêjin canê wênekê heye tenefus dike dema ku şev jî diçe em bêjin şeveq jî wiha ji xwe re tenefusekî dike. Vir de malûm e Rabbê alemê ji te re bêjin vir de wan stêre go wan stêre go bi roj ji te re bêjim xwe diveşêrin û bi şev derkevine meydanê û bi şeveqê û ji te re bêjim bi şevê Rabbê alemê sond xwar. Her wekî me qaskedî me behs kir Rabbê alemê bi van tiştê ha sond dixwe ji ber ku bala me bikişîne, dîqeta me bikişîne. Rabbê alemê ew ê tiştekî muhîm ji me re bêje. Yani ya na Rabbê alemê haşa wisa vala sond naxwe. Dîsa dîsa di vir de malûma wî zamanî Zemanê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam hinek însan henin hebûne stêrkparêz bûne. Ji stêrka re diçûne secdê û îbadet dikirin ji stêrka re. Îca bi vê ayeta han Rabbê alemê her wekî ku dema ku di qissa Îbrahîm aleyhîsselam de bala wan jî dikişîne. Yanî ey ewan stêrkparêza Evan stêrkê ku hûn ji wan re secde dibin, hûn wan diparêzin, ev stêrkê hanekê winda dibin, derkevine meydanê. Yanî însanek winda bibe û nikare xwe muhafeze bike, ew ê çawa we muhafeze bike? Ev nekê jî ji te re bêjim zaafiyeta stêrka têne ber çav. Ya di duwan jî malûm e di vir de jî ev sibeh û şev di wan de manene mecazî jî hene. Yek jê ev e ku yanî dema ku wextê şeveqê tê çawa însan nefesê bistêne bi hatina şeveqê jî tê tarizî çi malûm e însan huzûr tê, sukûnet tê, însan kêfa însan tê ji ber ku tarîtî xilas dibe. Ya di duwa ya di duwa malûm e ji te re bêjim şev huzn e, şev tarîtî em bêjin weke derd û keder e. Yanî şeveq jî kêfxweşî ye. Ew huzn diçe yanî ji te re bêjim kêfxweşî tê. Yanî weke em bêjin wê manê têne hişê însana. Dîsa di vê ayeta han de malûm e Quran ne kîtaba fennê ye ilmê ye lê belê hinek hinek esasê ilmê fennê di vê kîtaba han de jî hene. Di vir de di heb xusûsiyetê stêrka hat Rebbê Alemê ji me re beyan kiriye ev her du xusûsiyetê stêrka jî ilmî ne yanî piştî winakê bi çiqas sal ilmê fennê ev nakê kufş kirine yek jê ev e malûm e gote el cewarîl kunnesî yanî ew tedî me gote el cewar mana wisa diherike di riya xwe de wisa em bêjin diherike di rêgeha xwe de yanî ev nakê jî Tê wê manê ku stêrk di rêgeha xwe de ew sîstema ku pê ve girêdayî ye bêj sîstema stêrkê di wir de em bêj wisa digere yanî di wê de rêgeha xwe de digere û derdikeve meydanê û careke dî jî winda dibe. Ev nekê jî tê wê manê ku yanî şewqa stêrka ne ji wan e. Şewqa wan eke ne ji wan e. Eger ku şewqa wan ji wan bûna, wisa windane dibûn, nediket nedikete meydanê. Malûm e stêrk dema ku tav derdikeve, ji te re bêjim stêrk şewqa wan eke ji ber ku tavê ye, em stêrka em nabînin. Şev tê xuyakirin dema ku ro diçe ava. Ev jî evê ilm ewka ilmî ku ilma îro hênû dîtiye, ev nakê jî wê ji me re beyan dike. Îdî malûm e di vê ayeta han de Rebbê alemê û kemêjên evan stêrkê hanekê go ji te re bêjim wiha, ji te re bêjim Rebbê alemê wan derdixe û wan ew dike, ti dexla me ne mimkun e ku em eleqê xwe jê bînin. Her wiha ew ê ayeta pê re jî ew ê were, hûn nikarin vê Quranê jî hûn tiştekî jê bikin. Ev Quran jî ne ya we ye. Ew Rebbê ku ev van stêrka digerîne, derdixe û winda dike, ancak ew Reb kare bibe vê kitaba hanekê çê bike. Îdî û di Rebbê alemê van tiştê hanekê qesem kir. Malûm e ev tiştê hanekê qesema bi wan Rebbê alemê dike. Em qesemê bi vanekê em nakin. Ev nekê jî hikmeteke wê heye. Hikmeta wê nekê jî Rebbê alemê dizane. Îdî malûm e di vir de Rebbê alemê sond xwar. Ka gel Rebbê me ji bo çi sond dixwe? Bala min dikişîne bal çi ve? Înşallah di sohbeta me ya ku were, dersa me ya ku were, em ê hîkmeta vê sonda hay ku Rebbê alemê sond xwar, ka ji bo çi sond xwariye, em ê ji we re bibêjin. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, em dîsa hatin dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de emanetê xwe dabin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.